Ji xwe di serî de di şexsê hersê hevalê tekoşer li gundê Hilincê li bajarê Kobanê di wê êrîşa hovane de çûn asta şehadetê. Em di şexsê wa de ji xwe em sersaxiyê ji bo malbatê wana em dixwazin. Heger em bêjin êrîşê dewleta Tirk li beramberî îrada jin, gerek em hinkî vegerin salê ku çûye. Ji ber ne cara destpêkê yê ku li beramberî îrada jin, tekoşîna jin dewleta Tirkî bi komkujiya êrîş dike. Em bêjin komkujiya Parîsê jî şehadeta rê heval Sakîne û heval Leyla û Fîdan wê demê jî destê dewleta Tirkî bû û teb'an alîgirê wêna hebûn di Parîsê di komkujiya ku ji bo hersê hevala hat kirin. Di wê demê de dixwestin di şexsê heval Sakîne û rê hevalê wê de îrade û tekoşîn û berxwedana jina di tevgera azadiyê de bêbandor bikin, wek jin bêîrade bikin, bêbahwerî bikin û va heme însanê ku tekoşer dikin, tekoşînê dikin, rêvebiriyê dikin, em êrîşî wana dikin. Û her wiha rêvebirê me nî di bakur de heval Fatma û Pakîzan û hevalê wêna hersê heval ew jî di komkujîkê de di bin êrîşê dewleta Tirkî de di wir de jî xwestin ki îrada jinê, tekoşîna jinê, berxwedana jinê di hundirê tevgerê de, di hundirê şoreşa bakur de, di hundirê siyasetmedarê di wir de kar û xebatê dikin, hem di HDP'ê de hem di TEV-DEM'ê de, di wir de jî jina bêbandor bikin û êrîşî wir bikin. Li hem li şoreşa Rojava jî ji xwe em tev dizanin, berî şehadeta heval Zehra û rê hevalê wêna jî em tev dizanin çawa êrîşê wêna li ser jinê Efrînê, destdirêjiya li hember jinê Efrînê, îxtîsaba li hember jina di wir de, revandina jina li wir, şehadeta însanê sivîl di hundirê bajarê Efrînê de û avêtina wana li di nav zeviya de, em tev dizanin êrîşê dewleta Tirkî bi çi rengî li li beramberî îrada jin û tekoşînê ku îro jin didin meşandin pêşkêşiya şoreşê dikin. Êrîşê wêne ji xwe nehatine sekinandin, ji xwe nehatine qutkirin û ji xwe me dî di çend rojê dawî de Li gundê Hilincê êrîşa li ser malikî sivîl hat kirin û hersî hevalê tekoşer çûn asta şehadetê. Hedef û armancê dewleta Tirkî çi ye? Em dixwazin vê nabêjin. Ji xwe em dibêjin yanî îro pêşkêşiya şoreşa Rojava pêşkêşiya jinê ye. Di heme Beşê îro di hundirê civakê de, di hundirê îdara zatî de, di milê siyasî de, di milê leşkerî de, di milê civakî de, di milê rêxistinî de û her wiha sîstema hevserokatî di vir de hatiye meşandin, jin pêşkêşiyê jêr dike. Ev jî zora zora dewleta Tirkî û heme alîgirê wê na dirin. Naxwazin ew sîstema ku em didin meşandin, îrade û bahweriya jin û tekoşîna jin di vir de didin meşandin, wêna na qebûl nakin. Ji xwe ew ew xebat û tekoşîna ku ji bo azadiya jinê em band dikin û em kar dikin, ew di serî de wê qebûl nakin. Ji ber ew zihniyeta zihniyeta desthilatdar gi îro di dîrokê heta ana wek dibêjin kole kirine, bêbandor kirine, em jî li gorî fikir û felsefa xwe, li gorî fikir û felsefa Rêber Apo belkî kesayeta yekemîn e gi gi dixwaze jinik azad ave bike, xwedî li jinê derkeve, jin bera bi rengê xwe çi be, bi eslê xwe çi be, bi fikrê xwe çi be, Ti pirsgirêk li cem me tune di hundirê fikra me de. Jin bi çi rengê xwe, bi çi fikra xwe be, em xwedî lê derkevin, em jinê azad bikin. Ji bo vêna jî ew jinekî azad wê sîstem bi timamî li Rojhilata Navîn were guhertin. Tekoşîna me ev e, xebata me ev e. Em guhertina proja netewa demokrat jiyanek hevbeş di Rojhilata Navîn de em bidin guhertin ne tenê di şoreşa Rojava de ji ber vê na jî wêna qebûl nakin. Proje qebûl nakin êrîşê wana li ser bi taybet li ser berxwedan û tekoşîna jinê ji xwe mînaka herî wek dibê li ber çava diyar heval Hevrîn mane siyasetmedara Kurd bû partiya pêşerojê ji bo Sûrî bû. Yanî ne tenê em bêjin wele tenê xebatkarekî Kurd bû ya jî ji bo Kurda kar dikir ya jî wek dibê fikirekî wek dibê bi sînorkirî bû ji bo wê na kar dikir, na siyasetmedara Kurd ji bo partiya pêşerojê ji bo Sûrî giştî bû, ji bo tevahî jina bû, ji bo tevahî civaka Sûrî bû. Êrîşa yekemîn êrîşa ku xwestin serê kangê dagir bikin, di destpêkê de êrîşî heval Hevrîn kirin, bi wê êrîşa hovane birin asta şehadetê, xwestin di berî êrîşa serê kangê û Girê Spî tekoşîna jinê bê bandor bikin di wir de. Ew hedefê wan î yekemîn bû. Lê dîsa jî li ser berxwedan û tekoşîna ku heval Hevrîn û rê hevalê wêna pê ban dikirin, xebat û tekoşîna jinê me dît bi çi rengî bû, bi hezara jina di bin qezîfa de di hundirê Serêkaniyê û Girê Spî de heta ku bi sedan însanê sivîl rizgar kirin, însanê birîndar rizgar kirin, şervanê me rizgar kirin û heta cenazeyê hevalê şehîd heta ku jina di bin teyarê, di bin qesfa teyare de çûn ew ew cenaze rizgar kirin û derxistin. Ji bo vêna jî em dibêjin êrîşê wana her wê dewam bin heval û êrîş û ermancê wana li ser îrada jin û berxwedana jin û tekoşîna jinê dewam bin, lê em jî dibêjin ji bo dewleta Tirkî û ji bo heme dewletê ku îro alîgirê wêna ne dixwazin jinê bên bandor bikin, em jî dibêjin me tenê me sozik daye ew rêka ku pê çûn asta şehadetê em ê wê rêçê bişopînin û heta jinik Di bin eskencê de be, heta jinik li kû de yî dinyê be, li fikrê wê çi be, me got dînê wê çi be, ola wê çi be, em dixwazin jin li ku be em xwedî lê derkevin û em jinê rizgar bikin û em li gorî fikrê ku em pê dikin, pê ban dikin, em dibêjin tekoşîna me û berxwedana me Em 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 her jinê em azad bikin û pêşkêşiya Şoreşa Rojava, pêşkêşiya Şoreşa Rojava em Rojhilata Navîn bi timamî em bidin guhertin. Ji ber vê na jî em ban hemî saziyê jina dikin, em ban hemî rêxistinê jina dikin, em ban hemî partiyê jina dikin, em ban jinek li ku bi em banê dikinê îro helwesta me yek bi li beramberî êrîşê dewleta Tirkî li ser îrada jin. Gerek em bêbersiv nemînin, gerek em bêdeng nemînin, êrîşê ku îro li ser me, li ser îrada jinê tên kirin, em jî berxwedan û tekoşîna xwe hîn bêhtir bilind bikin, hîn bêhtir em sozê xwe nih bikin û hîn bêhtir em karibin em rêxistina Jina em ave bikin heta ku em karibin em dengê xwe bidin dinyayê bi tevahî ji xwe îro jinê Şoreşa Rojava ez bawer im li ser asta cîhanî mînak in. Bi şerê xwe nî leşkerî, bi karê xwe nî siyasî, bi rêxistina xwe nî civakî, bi karê xwe nî rêxistinî ez bawer im dewletê dinyayê, jinê dinyayê tên mînaka ji vir dibin. Ji hemû mila de. Ji bo vêna jî em dibêjin wê hîn bêhtir asta tekoşîn û berxwedanê em ê bilind bikin. Ji xwe dewleta Tirkiyê berê jî yanî gotiye heger konik li ezmana jî bi navê Kurda were vegirtin em qebûl nakin. Qebûl nakin. Ji bo vêna jî heta ji dîrokê û heta niha heme dewletê desthilatdar dewletê ku em perçe kirine heta ana jî li ser perçebûna me kar dikin xebatê dikin. Yanî naxwazin ku Kurd bibin yek, hilwesta me yek be, kar û xebata me yek be ji bo ku em karibin hîn bêhtir em bibin cê biryar û qirarê cê menî cê ku bê xwestin. Ji bo vêna jî dewlet naxwazin em bibin yek. Heta ku ji wan tê ji xwe me bang kir, me tîfaqî kir, nû yekrêziya kurdî em ave bikin, belkî me di ragihandinê de diyar kir. Lê ema dîst jî di encamê de yekemîn dewleta Tirkî nexwest ku ev proja ku me pê bang kir ji bo yekrêziya kurda nexwest gihere serî. Û heta ana jî yanî ti encamê Wek dibê baş nehatine derxistin ji bo yekrêziya Kurda, ji ber xwest dîst jî wê yekrêziyê bela bike, perçe bike, ji xwe em tev dizanin ev hege demekê cêşê wana û hêzê wana li herêma Zînewertê xwestin êrîşê li ser herêma Mîdya bikin û heta kirin jî me dî êrîşê li ser herêma Mîdya bi alîgirê însanê herêma Başûr destekdaniya bi însanê Başûr ji wana re hem li vir êrîşê wana ji bo yekrêziya Kurdî naxwazin dijminê me ge yanî naxwazin yekrêzî çêbibe ema em gerekî çi bikin wek Kurd em em gerekî bêbersiv nemînin li hemberî êrîşê dewleta Tirkî li ser me ya jî Bêbandorkirina gi me perçe dike gi nahêlin em bibin yek, gerekî em wek Kurd em bi xwe em xwe bikin yek, em vê yekrêziyê ave bikin, mademê îro dinya li ser me tîfaqya dike, dinya li ser me proja çêdike, dinya li ser me hevdîtina dike gi nehêlin em bibin yek, me dikin bazara kirrîn û firotinê. Heger dewleta Tirkiyê be, heger Rûsya be, heger Emerîka be êgî îro dibê me li vir destek dikin. Ema dîs jî hevdîtin û tîfeqiyan li ser me dikin ku me perçe bikin. Heger Îran be, heger nizama Sûrî be, heger çi dewletê alîgirê wan nabin. Gerek îro em jî hemû partiyê Kurd, hemû partiyê siyasî li kû de bibe bera bibe, heger Rojava be, li Bakur be, li Başûr be, Rojhilat be, li li dewletê, li kîja dewletê dinyayê be, gerek îro dem û wext hatiye ke em bibin yek. Ev demekî dîrokî ye. Heger ev dema dîrokî me ji destê xwe werda, belkî yanî ev destkeftiyê me bi destê xwe xistinê ji destê me derkeve. Lê ji bo vêna jî gerek em di vê dema dîrokî de em tev di xwe bikin yek heta ku em karibin hîn bêhtir em di dinyê de wek dibê em bibin cêge cêge her kes îtîrafê bi me bike û destkeftiyê ku ketine destê me hîn bêhtir em biparêzin û bi hemû kurdê xwe bi erebê xwe Bi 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 siryanê xwe bi her kesê di vir de îro li gorî projeya Netewa Demokrat em karibin em em vê proje hanê em biparêzin, em xwedî lê derkevin û him vê projê em derbasî perçeyê dijî bikin, vê sîstemê em bidin rûniştandin. Di dawiyê de ji xwe belkî me got me banga xwe kir him ji bo rêxistinê jina em werin em xwe bikin yek, helwesta xwe em diyar bikin li beramberî êrîşê dewleta Tirk Li ser îrada jin, li ser berxwedan û tekoşîna jin em bê bersiv nebînin, em sozê berxwedan û tekoşînê bilind bikin. Hem jî ji bo yekrêzî ya kurdî îro tîfeqiyeke li ser me çêdibin ji bo perçebûna me, ji bo tinebûna me, ji bo destkeftiyê me nî ji destê me derxin. Em jî wek partî û rêxistinê kurd em dîsa jî hilwesta xwe bikin yek, em yekrêzî ya kurdî em ave bikin, em karibin vê Destkeftiyê xwe em biparêzin û hîn bêhtir em di dinyayê de em bibin yek nerîn û yek gotin. Em karin dawî di vê bêjin.